Temaşevanên hêja wek ku tê zanîn yek ji kaniya debarê ya vê herêmê yanî derdora Bismil û Êlihê wan çandina pembû ye. Li vê derdorê gelek pembû tê çandin û mirovê herêmê jî debara xwe bi pembo dikin. Niha em li ber erdekî pembo ne belkî dawiya kar e, dawiya pembo tê komkirin. Lê me xwest ku em hinekî biçin silavekê bidin wa û ka derbarê kar û barê wa de hinekî agahî bistînin ji wan. Niha em ê bi hev re berê xwe bidin nav erdê pembo. Qewet be ji te re. Sax bî, Xwedê ji te razî be. Ji te jî navê te bi xêr? Medîne. Medîne, te wisa devê xwe û serê xwe û her derê xwe pêcayî, tenê çavê te xuya dikin, ew jî ez bi zorê dibînim. Ji bo çi ye? Bira te elme nexe. Ji bo hûn reş nebin? E welay. Weylê. Ji bo reşbûnê. Çima qey ji reşbûnê hez nakî? Hez nakim. Salî pê de li ber tavê me û reş dibin ma çi ye qey? Meriv vekirî be, wî de darik çav meriv derina. Ew erê dibe, erê dibe. Tam ji bo tenduristiya xwe. Evet. Ê baş e. Niha hûn pembû kom dikin, em dixwazin hinekî bipirsin zehmetiyê pembû çi ne û ev pembû pir ew ke pir wisa qirş û qal di nav de hene. Ev erê ev ev çawa tê paqijkirin? Mesela piştî ku we kom kir hûn çi dikin, hûn dişînin ku derê? Mesela em diyar kir mêrik tê dikire. Em kîlo 3 milyona din ew dibe fabrîqe, fabrîqe temîz dike ha. Fabrîqe temîz dike yanî ne em in. Te qet fabrîqa pembû dîtiye? Em dige çawa? Makînê wan hene, çirçirkê wan hene. Viya ana ev pembo dike dem beyaza. Ew qaqirêja nav derdikeve ne? Ji derdikeve e, ji derdikeve. Ama pir zor e. Topkirina wî pir zor e. Û tavkî de nava vê vilgê de kes nikar xwe bigîne min. Ez ji gişa bêtir top. Wa, naxwe awa herî jî hatî ku behsa wê dikirin digot 500 kîlo kom dike tu yî? 580 kîlo ji top. Maşallah. 600 kîlo ji top kiriye. Kes nikar xwe bigîne. Distê min sivik a. Viya dist le îlgilî ya. Wala tu jî hatî ne. Wala jî hatî ne. Xwedê te ji nezerê biparêze. İnşallah. Îca dixwazim hinekî behsa xwe û karê xwe bike ji me re. Du ça em çape dikin tê hîn pembo zarok e zaten û mezin dibe. Niha tê vê yaşê anka pembo qediya ev sona wî ye em berev dikin. Ev e zaten pembo vê sê çarwa maye wê biqede jiyana me em wer dimeşînin. Kengî dest pê dike pêvajoya pembû çandinê? Kîjan mehê, kîjan wextî? Pembo kengî dest pê dike? Pembo hîne çûçike yanî va 5 meh 6 meh pembo dest pê kiriye. 6 meh ka 6 meh berî kîjan meh bû ez wî nizanim. Tam biharê de hema bêje dawiya biharê. E Newroz diqede dû Newrozê çape dertê zaten. Wexta hûn nû diçênin piştî ku te dî derdikeve û şûn de pêvajoyek çawa êdî li benda we ye hûn çi dikin te got çape dikin. Erê wexta nû ka dertê zaten hîn te dî pembo çûçike em dora wî bi çape zaten hûn çape zanin çi ez bawer im. Em dora wî siz dikin û ja zaten yanî em her roj tênê. Îja li dû wî çapa pembo her tiq tê dide çoga meriv. Em bi kêra ra jî lê dehsa em bi dehsa giya navê jê dikin. Û li dû dehsa zaten her tiq pembo dertê. Belê. Hûn va qet tişta vê aşêfê û vê tiştê filan hûn bi desta dikin? E em bi desta dikin. Pir mezin e. Çend çiqas dem dixwê, çend roja dom dike? Wele dewam çar meh rehet dewam dike. E belê lê belê em du meha derin sê meha derin. Em gişî narin yanî. Ev erdê we ye, pembûyê we ye? Na wele nê me viya ê gundiya ye me hatinê ê me li cîkî dûr yanî viya ne erdê me. Niha hûn tenê yê ku mayî kom dikin ji xwe re ne wisa? E e ey dawî. Yanî hat hatiye hatiye çinîn? Belê belê hatiye çinîn îkiya bîra wî jî îkiya wî jî çinî ye ev artık. Bîr û îkî yanî? Bîr wexta nûka pembo dertê sipî ye em wî berev dikin li dû wî îkî ye dîse anka mesela viya sona pembo ye xelas bîye. Viya xelas kirin. Di cara tê komkirin û piştre yê ku mayî jî hûn kom dikin. Belê cara siya em berev dikin îja. Yanî ê tê de hebe em berev dikin ê tê. Ê çawa ye karekî çawa ye mesela zehmetiyê wê hene hebin çi ne? Zehmetiya wî gelkî heye pembo gelkî zor e û gelkî giran e. Yanî niha topkirina wî zehf giran e û çawa top dibe tu zanî ew bi kîloya top dibe. Mesela va me torbeyek daniye du du datînin ew torbê me taş çatlasa heft kîlo heşt kîlo dertê deh kîlo neh kîlo ew qas. Ê hûn rojê mesela hûn çend torba kom dikin wisa? Mesela em anka eşê fediye sona wî ye diye em royê çend koma top dikin em royê 100 kîlo berev dikin. Erê mesela wexta di bîra wî de qîza pê min tê mesela 500 kîloyê jî berev dike. Maşallah. Em du sedî jî berev dikin sê sedî çar sedî ye were yanî. Wala hûn jê hatîne naxwe. Belê em wekî jê hatîne. Ê destê wan sivik zaten 400 î 500 î ji berev dikin. Ê destê wan giran 300 400. Destê te çawa ye? Sivik e yan giran e? Destê min sivik e. Ez zehf berev dikim. Bijî. Ê niha mesele wisa du kîs bi te ve girêdayîne yek li piştî yek paş tu Vana bi xwe re digerênê giş. Belê ez viya tije dikim datînim. Giran e daha pişta pişt miş namînê bû eve ya. Na namîne rast e zor e wele. Em viya tije dikin datînin ji em yekî din radijînê em wî girê didin. Wilo em dimeşînin jiyana xwe. Wela bijî ji we re qewet bê gelek zehmet xuya dike. Spas wele. Ev çi bûn wisa min li erdê dîtin rahişta wan ma. Şimamok? Ê bêhn jê nayê. Ha piçek heye. Piçek heye ku piçekî dî mezin bû wê bêhnayê xweş be. Ez tiştekî bêjim min got qey zebeş. Na. Zebeş ne ew qam çûk in. Dişibe zebeş. Na ne ew qam çûk in ew. Erê min got belkî hîn te dî bebek in a. Na. Be zebeş jî xelas bûn artık xeritî yanî dema şebeşa û bexça û xelas bû pembo artık xelas êdî zivistan e em ê artık li malê rûnên. Xebat tune yanî jiyan tune em ê malê rûnên. Êdî hûn ê bêhna xwe ê bes e ma we têra xwe westiyane. Belê belê wele em gelkî westiyane rast e. Xalê Mihemed, tu zanî em îro li gundê we digeriyan, gotin wele li kêleka gund çûne pembû kom dikin, me got em werin we jî bibînin, silavek bidin we jî. Îca em dixwazin hinekî behsa karê pembû bike, behsa komkirina pembû bike ji me re. Ev e, pembûyê me viya ye. Ev erdê te bi xwe ye? Na, ne erdê min e. Ez ji xwe danim top dikim dibim Pamûçiya. Tu difiroşê ji xwe re? Ez ji xwe difiroşim abla. Ê xwediyê erd kî ye? Wele xwediyê erd nizanim. Nizanî? Na. Hûn wisa seyar ketine nav de. Hema ji xwe re efara xwe top dikin. Ez dibêm hatiye komkirin yê ku mayî hûn kom dikin ji xwe re ne wisa? Ji xwe re erda wî top dikin dibin efarê. Dişê ber mayî Em dor dikin. Te dî berê li vê derê ji xwe derdora Bismilê û derdora Batmanê wan giş erdê pembû ne, gelek pembû tê çandin li van deran. Berê giş bi desta çêdikirin ne wisa dikom dikirin. Îca tişta ku ez zanim aniha makîne derketine, îca bi makîne tê komkirin giş. Makîne tê komkirin îca vayê ji xwe re emerê haciyê îca tê erdê top dikin. Wexta ku makîne kom dike qey dixe erdê de hinek ji ber dimînê. Erdê ji ber mayî ji xwe top dikin didin pembûçiyan. Êdî ew ji vekiriye ji xelkê. Ew ji vekiriye. Ê baş e. Baş e. Berê berê wexta ku te dî makîneyê tune bûn ku pembû kom bikin we hûn dihatin hûn dixebitîn nav pembû de we kom dikir yan na? Na, me me wî çaxê kom nedikirin, na. Wî çaxê em çape bûn, çape em bê ve em dirêje dare afare pembû, pembû top dikin, ca malê dibîne heya sultanî. Ê mesela berê we çape te got çape hebû niha jî çape heye yan ew jî êdî bi makîneyê dibe? Biharê biharê çape heye. Çape em ji xwe derin çapa wî dikin û em dibe heya biharê biharê çapa wî diqedînin îca efare pambo pambo top dikin dema. Çapa wî bi destan hûn dikin? Na desta. Tam yanî erê di encamê de bi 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 hêza însan tê kirin. Çapa wî desta carna jê eşeva wî desta re dikin carna jê çapa. Yaw ev erdê nehîtî wisa mezin pir mezin ew qas çawa bi desta tê çêkirin? Nizanim. Xelke Wesîla, dixwaze hinekê behsa xwe bike ji me re. Tu çi dikê, rojê xwe çawa derbas dikê? Rojê xwe em çawa derbas dikin? Em ji xwe kar û îşê xwe dikin. Wisa kar û îşê te çi ye? Kar û îşê me çi ye? Dewar in, heywan in, çêşik in, mirîşk in. E, va tu dibînî. Û zariyê me jî ji xwe re derin çolê kar û îşê pembo dikin. Ancak em jî wan dişoşî û taştê wan dikin. Pembo hên xelas nebûye qey? Na xelas nebûye, ma wa xelas dibe. Îja co dikin. Xelas be cê co dikin. E. Ti amadekariya sala din dikin êdî? Erê. Mesela erdê ku hûn pembû tê de diçênin, her tim tenê pembû tê çandin ya hûn tiştekî dî jî diçênin salê de? Pembo jî diçînin, gari jî diçînin. Di nava salekê de ne? Na na ne nava salekê de. Ez wê dipirsim mesela. Salekê we pembû çand? Nêvî hinkî dikin garis, hinkî dikin pembo, hinkî dikin genim, hinkî dikin pembo were yanî. Ta mesela pembû piştî ku xelas bû, hûn tiştekî dî diçênin şûna wê de yan dîsa dimêne ji bo pembû? Na tiştekî din de hîna çin. Ez nizanim ez dipirsim. Na na îja em radikin em îja tu darekê salkê din dikin. Çawa ye zehmet e? Wela zehmet e. Ê Xwedê alîkariya we bike. Erê wela Xwedê ji te razî be. Nanê me kurmanca ketiye kevira. Ez vê nizanim çima kurmanca her tim wisa hema li ciyê zehmet. Mesela em li gunda digerin gundê ku ciyê we herî zehmet be yan jî tiştek lê tune be hema çûne xwe li wir girtine. Çi derdê me ye nizanim. Wela ez jî nizanim çi derdê me ye. Em li erdnîgariya xelkê dinerin wisa xweş e wek cenetê. Ême hema rep û rût e. Wela rep û rût e. Û kar û îşek û tişkî zêde tune. Ev e te'b û eziyet e. Ema dîsa jî Kurdistan xweş e ha. Çox şikir e. Car din çox şikir em ji halê xwe memnûn in. Xeltika Sebîha, em îro hatine li gundê we digerin, dixwazin we û gundê we tev de nas bikin. Te çi ji me re bêjê? Çi ji we re bêjim? Wele gundê me ev e, em va halê me dibînim heywan xwedî dike, em ta. Çi halê te? Halê te xweş xuya dike wele. Şikir, halê me xweş e, e, wele ev e, em gêçima me ev e, heywan e, tariş e, em xwedî dikin, em di erd û milka datînin. E, wele ev e wekî din em ê çi. Tu rojeke xwe çawa derbas dike? Şeveqê dema tu radibe heya êvarê tu çi dikî? Heya êvarê em a heywana xwedî dikin, mirîşka, qaza, e tiştê wan e. Ew qazê te ne qirqira wan? E, wele qazê me ne. E, qazê te dikin? E, ba min dikin, bê ê min ba min dikin. E, wele ev e wekî din ê ka em ê bêjin çi. Xwedîkirina qaza zehmet e. Mesela tu çi dikê ji wan re rojê? Em hinek av û êmê wan davên ber wan û ji xwe re dertên. Heya êvarê tên malê. E, heywan zehmet e. Heywan em êm didin wan, nav rêxa wan heşa divavêjin wan xwedî dikin. E wele. Çend heywanê te pir in? E wele heywanê me pez in jî dewar in jî. Em xwedî dikin ka min çi bikin. Ev e gundê me ev e. Mesela. Çandinî jî heye ne wisa? E çandinî me jî hene. Hûn çi diçênin bêhtir? Em pembo distîn diçînin e. Hûn pemboyê xwe çawa kom dikin? Berê hûn we bi desta kom dikin niha ez bawer im desta êdî nabe ne? E na bîçerê didinê derhal de bîçer du roj sê roja diqedîne. Çawa kar kar hesan bûye ne? E wele kar xweş e. Meriv xwe saeta meriv xweş be kar xweş e. E wele çok şikir. Êdî berê hemû kar bi desta dihatin kirin heta cot, heta çandinê, heta çinandinê. Xwe bi destê xwe ne jî motor in jî deyî bûne berê heşa dewar bûn pê dikirin aneka motor in. Berê wexta ku te dî ew tune bûn hîn makîne dernekevtin yê ku pembû kom dikin. Te pembû diçinî yanî we diçinî ne? E em diçûn çola, em diçûn serê xeta me diçinî me da hevdu em çûn Edenê jî eyn. E wele em çûne Edenê jî. Çok şikir me her kar kiriye em jê natirsin. Ê çawa mesela wextê ku hûn diçûn derve ji bo kar zehmet bû gelo? Wele zehmet bû. Em binê kona de bûn. Me dihatin şîv dikirin, me nan dikirin, me hîne nan li sêlê dixistin, berê sêlê berê hebûn. Me av teneka tanî, me germ dikir, ser û cil dişûştin, zehmet bû. Çawa ne zehmet bû? Hûn hûn her sal diçûn derve? Na, em du sala, sê sala carkî em diçûn. E. Wexta hûn diçûn hûn çend meha diman mesela? Em sê meha diman. E, em diçûn pirtiqal bûn, pembo bû, me ji xwe re dikir û em dihatin. E wele e. Xwe tu têra xwe geriyayê ji bo. Em têra xwe geriyane, her derê em geriyane e. Tu çawa yî? Baş im elhemdulillah hema bira saxiya we dixwazim. Tu baş î? Ez jî baş im gelek spas. Tu her hebî. Navê te bi xêr? Navê min Ezîze ye. Xaltika Ezîzê tu çi dikê? Çawa yî? Bi çi re mijûl î? Ê de karê malê ye û de heywan in û mal e. De ka me çi bikin? Hema ew tenê. Ew qas hesan e jiyana te. Derin çolê de de derin ba. Çe çolê mesela çi dikê yan jî di baxçe de te çi çandiye tu çi ra dikê? Çandiye me firingî çandine me bacan çandine ê ev e me xiyar çandine me qitî çandin her tişt me çandin. Oo te tiştek nehiştiye wele. Hîn hene ya xelas bûn dema wan? Fasûle me çandine dema wan xelas bû. Sona wan hat hişk bûn. Tamam îca tu ji îro şûn de tê çi bikê? Vayê hêdî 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 dawiya payîzê jî tê. Îca em ê di hundir kevin, em ê hundir ra paqij kin, em ê îca di hundir ra kevin. Em ê dan tişkî nakin. Karê we xelas e. Karê jina çiqas zehmet e ne wisa? Karê jina pir e. Qet xelas nabe. Salê dozdeh meha yanî rojê hema bêje 20 saet dixebitin ya. Wele zor e îşê. Çima wisa ye çima? Ê yeka de zilam ji xwe re dikin keyfa derin qehwa û ewa em jî dikin. Çima hûn qebûl dikin ji wa? Ê em çav bikin. Qebûl nekin. Madem kî hûn bi hev re jiyanekê dikin bi re kar û bar jî bi hevpar be. Kes kar nake. Awa me a xaniye kes xina re nadizeyne xaniya. Wa bidin kirin. Heta ku hûn zorê li wan nekin ev mêr ev mêr pir karê xwe dizanin dizanê. Me karê me karê zilamê me ji ewil de karekî nakin wele. Wele nizanim divê hûn qebûl nekin ji wan. Ê de ka em çav bikin wele me ew karin bo. Bêjin protesto bikin bêjin hûn nakin em jî nakin. Ê de ka em Belkî werin rayê. Ê wele nayê ray. Nayê. Na. E wele. Ev ev. Wele nizanim divê ku jin li ciyekî êdî dest pê bikin yanî. Na wele. Ê. Ê wele ev ew derin qehwa û em jî kar dikin. Em çav dikin. Awa me ax serê sibê de aniya ji do de anîne awa li wir sekinandine lekî jî qey em ê bikin. Wê li benda çi bê mesela li benda kê ye? Ê nekin û jî nekin. Dayê di wê mecbûr bimînin bikin. Ka em ê çav bikin wele em mecbûr in. Heta ku ji wan re nemînê li benda wan nemînê ji xwe her tim dibêjin ji xwe ew ê bikin ji xwe jin hene ew ê bikin ew ê çareser bikin. De xaltîka min ne kişt kar bikin ana jî karekî nakin law. Kurê xaltîka te ye qey? E. Ji xwe nîne ev dayik kurê xwe xera dikin ha. Îca divê hûn nekin ha. Tiştê ku mezina kiriye divê hûn nekin. Belê wî ça kar bikin digo. Te werin lî. Tu jî wisa dikê? Tu jî ji kur tu jî ji navbera kurikê xwe keçikê xwe de vê cudahiyê dikê? Na na ez bira her karê xwe bikin. Vê sibê ji mir dibên werin werin devê kîsa bigirin em ê axê bikişînin. Ê min got wele baş e îcar ancax va min karê malê kiriye wele. Hê min karê malê jî tev dayê bi Quran. Wê me çê dikin me dest nedayê. Bêje ez nakim. Hûn dixwazin bikin dixwazin nekin. Wele ev ez ew kar. Daha Ama hemû tiştî jî bere ne li benda te bi. Ket daha em hew extiyar bûne em new karin kar bikin. Baş e saet xweş malê ava. Ser çava oxira xêrê be.